Remezan Omerî yan jî Remezanê Omerî yek ji hunermendên herêma Cizîrê ye li Rojavayê Kurdistanê têra xwe naskiriye li wê deverê. Xelkê Dirbîsiyê ye. Wî gelek stranên xweş gotine. Piştre ew stran çûne ser zimanê her hunermendekî hema bêjin. Wî di dema xwe de stranek li ser Nemir Mistefa Barzanî jî çêkiribû. Ji ber wê hikûmeta Sûriyê ew gelekî êşandibû, girtibû û stran qedexe kiribû. Wî di sala 1973 de jî li gel Îsa Berwarî li Radyoya Bexdayê stranên xwe tomar kiribûn, qeyd kiribûn. Ew di sala 1948 de ji dayik bûye, 71 salî ye, lê kalbûn qet lê xuya nake. Berî çend rojan hatibû Hewlêrê bi serdan bi ziyaret. Peyamnêrê me Hadî Selîmî çû cem wî, ew dît, tiştekî ciwan pê re çêkir û lê temaşe bikin. ڕەمەزان ئۆمەری لە عامودەی ڕۆژاوای کوردستانەوە هاتۆتە یەکێک لە کەمپەکانی باشووری کوردستان بۆ سەردانی خزم و کەسوکاری خۆی. ئێمەش دیدارێکی کورتی لەگەڵ ساز دکەین. مامۆستا تۆ بە جنبش خێ جنبش تو بخێراتی چ دبێژی سەبارەت بە ڕۆژاوایە سەبارەت بێ سەردانی جەنابت هاتوویتە باشووری کوردستان؟ ئەز هاتم بۆ کەس و کارێ خwe، دۆستێ خwe و هەڤالێ خwe ببینم و کوردستانا شیرین jî ببینم carekî din û ez pê kêfxweş im bi vê hatinê. Ez gelekî kêfxweş im bi dîtina hemû hevalê xwe yê vê. Carek din hatiye Başûrê Kurdistan? Ez carekî din jî hatime. Ev bû teqrîben di sala 1996 de ez hatim vê de jî min hefle çêkirin ez bûm Şivan Perwer bû Seîd Yûsif bû em hatin vê dekê min çend hefle çêkirin li Dihok û li Mesîf jî me çêkirin li Akrê me çêkirin. Mamosta Cumbişê te Cumbuş ha? Cumbuş li Amûdê ye hênaviya Başûrê Kurdistanê. Cumbuş çi nexmeyê Kurdî hene? Çi nexmeyê dibêjin Cumbuş? Cumbuş bi xwe ew eslê wê Cumbuşê çêbû Yûnanî ye. Ji Yûnan derketiye. Kurd gelek istimal dikin, Tirk istimal dikin Cumbuşê. Kurd li Rojavayê gelek istimal dikin. Erê. Ew Cumbuş jî dengê wê Bilind e yanî gewre bilind e. Dengkî çiyayî ye. Deng dixwaze ji dengê kurd re xweş e cumbuş. Bes melodiyê cumbuşê niha ke guê digirim bo melodiyê cumbuşê cumbuş ruhê rojavayî hene. Dirist e? Belê ruhkê rojavayî hene û dengê wê jî munasib e ji ruhê rojavayî re yanî ne weke ûd ne weke yanî cumbuş çêtir e. Cimbuş gelek istimal dikir, min istimal dikir û aram bi kiran, aram dikiran. Ew jî. Stranî ji dibêjî we? Stranî ke ez bibêjim hene inşallah em yana bibêjin strankê. Kerem ke mamoste. Û ez ê berê silavê xwe jî bişînim ji xebatkarê Rodaw re. Gelekî silav û rêzê min hene jê re û ji her du maberê me yê Sêmalka yê em ridan min ku ez hatim vê de jî silavê min ji wan re hene û gelek Hevalê min hunermend hene silavê min ez nikarim nava hema bibêjim hevkî bernamijê me teng e û hêviya min ew e înşallah ez jim wê gelekî rengê vê dinyayê wê rengekî nuh vêkeve û bi serokatiya dosta û hevala înşallah wê pêşkeve û pêşkevbûn çêbibe ji bo xatirê hemê kurdê hêja li dinyayê. Niha hez dikeyn nexmeyê Cumbuşê li Amûdê li Hewlêrê bibîstî. Kerem ke. Belê. Strarek min heye ez ê bibêjim. Sorgul ji baxê ciwan û şîn Bilbil şaxê emrêm dikişîn Hizir ji çavan kişîn û meşîn. Çendî bilind im serê misarê Cubar ji çavan xweş tên xwarê Sal û dengî qîrîn haware. Çiqas delalem pora min zêr e Bilê we xwestim nizam ji kê re Rovî ez revandêm Ji destê şêre Axîn welat zanim tu qîzî Axîn welat zanim tu qîzî Çêbkim ku dijmin bi te dilîzî Qîrên dikim ez kes nabihîzê Qîrên dikim ez kes nabihîze. Heta bi zorê tu min nexwazî Li xwe bipêçim destên bibazî Heta bi zorê tu min nexwazî Li xwe bipêçin destên bibazin Serbest û bêxem li ser mirazên Serbest û bêxem li ser mirazên. Saet xweş mamosta. Ez dixwazim pirsyarekî bikim. Vê lehn û kelîmatê serçavê vê Kone, kevne, li kevne hatiya kelimat çi peywendiyekî hene nêvan melodî û kelimatê? Belê. Ev ji gotinê Seydayê Tîrêj, efwan Cigerxwîn, Cigerxwîn gotinê wî ne. Mûsîke yanî lehn Ê min e, min çêkiriye û bi dengê xwe ez dibêjim. Ev heye teqrîben wê vê vê şerê ku min tomar kiriye ji ji mêj ve min tomar kiriye li televîzyonê Bexda min secar kir di Çend parçe muzîk tomar kiriye te heta niha? Çend parçe muzîk tomar kiriye hî xot bê lehnê? Ê min teqrîben 50 52 53 ew heye. 50 stran ê min yanî xas. Ê min xas min tomar kiriye û ez dibêjim yanî min tomar kiriye li ser li ser pênc kaseta. Planeka nû heye ji bo tomarkirinê kasetê ya lehnê dikê? Ê nû heye yek nû heye. Birano birano ay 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 birano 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 Ez ê duakê bikim ji Rebbê alemê ji Xaliqê jorî jî mîrê mîrano Ev êş û elema ku di canê min de ye hinek hê keve canê we hemyano Birano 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 ez ê li Kurdistana Tirkî geriyam e çim û cem şêxan û melan û began Hetenî bige şivan û gavanê gundan Min got serê xwe rakin çavê xwe vekin Law binêrin çi dem e çi dewran e Dem dema azadiyê esr esrê bîstan e Miletê xelik û alemî bi xwedî û bi xudan e Ji xeyrî feqîr û hêsîrê me kurdê bê ziman oy Birano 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 oy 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 Min got çavê xwe vekin serê xwe rakin Law binêrin çi dem e çi dewran e. Wexta hûn ê Kurdistana. Jiyana xwe rêzgar kin law bitrola welat besî û hemiyan e. Bo xatirê derî û esmerê me kurdan o viran o viran o viran o viran o viran o wextê me rê daweta xwe çêke xelkê werin daweta me rê bi def û bi dahol û bi zirnan hûn ê pişa xwe girêdin bi şoreşî weke pêşmergê berzan o viran o viran o. Wexta me rê van gotina dibêje li odê camêrê nala hazira dibê bi xwedê xebera te ye ne kêm e wisa virano. Gelekî spas mamosta saet xweş dest û penceyê we xweş. Çi dibêjî wekû kotayiyê hez dikem eger kesî peyvekî heye tiştekî bijî wekû kotayiyê çi dibêjî hez dikey peyvekî ji bo xelkê başûrê Kurdistanê. Silavê min hene Ne me got ji xelkê Başûrê Kurdistanê re û gelekî hêviya min ew e qencî û hezkirinek zêde û destê xwe bidine hev, destê xwe bidine hev, bibin hêzek, bibin qewetek, hêviya min ji vî miletî ev e. Gelekî spas mamosta Remezan Omerî li şarê Amûdê baş Rojavayê Kurdistanê. Ema çend parçe muzîkek bû ke li dilê Rojavayê Kurdistanê û li Amûdê we ew ew melodiyane ew nexmane ke lêwewa serî هەڵداوە مامۆستا ڕەمەزان لەگەڵ خۆی هێناوێتی بۆ باشووری کوردستان هەروەکو ئاماژەشم پێکرد لە سەردانێکیا بۆ یەکێک لە کەمپەکانی باشووری کوردستان کە سەرتانی سەردانی خزم و کەس و کاری خۆی کردووە ئێمە ئەم دیدارەمان لەگەڵا ساز کرد و گوێمان لە چەند مێلۆدیەکی ئامێرەکەی ئەو سازەکەی ئەو بوو کە سازی جومبشە.